Bi strana zimanê Kurdî, xwendekarê vê dabistanê dest bi waneyê xwe dikin. Li vê xwendengeha ku hukûmeta Swîsrî çend kursên Kurdî lê zêde kirin, wekî piştgiriyek ji hin ciwanên ku komeleyek bi navê Komeleya Kulturê Kurdî li Cinefê damezrandin. Hêjayê gotinê ye ku ev xwendengeha yekemîn e ku bi vê cûreyê alîkariyê radibe. Me xwestem zimanê xwe yê kurdî fêr bibin ji ber îro zarokê me çi bi zimanê fransî jî fêr bibin ji ber got zimanê me yê kurdî jî ziman vê em nehêlin ji bîr bibin îro li vê dêl kantonê Cinefê. Ev armancê me bi vê komela me yê kurdî armancê me yek jî bilavkirina kulturê kurdî li Cinefê wek zimanê kurdî û stran û pişge têkelî civaka Swêsrî bi taybet civaka sevî li Cinefê. Kürkirina moralên lêborîn û hezkirin navbera rêvebendiya xelkê me vê de Cinefê bikin û ji ber ku zimanê me hebûna me ye. Piraniya xwendekarên vê dabistanê temenê wan nêzîdetirî 10 sala ye. Ji aliyê xwe ve malbatên ve xwendekaran kêfxweşiya xwe anîn ziman ji kesên ku bi vê gavê rabûne. Ku zarokên wan fêrî zimanê dayîkê dikin, bi armanca ku newê ji bîrkirin li welatê beyanî. Û bi taybet ku ew nehat qonaxekî dene ji temenê xwe, dibe ku ziman û kulturê xwe ji bîr bikin bidemîre. Gelekî xweş em zimanê kurdî fêr dibin, em zimanê xwe ji bîr nakin, em spasiya mamoste dikin. Ku dayîkeke Kurd li Cinêv dirûnim, skeçiya xwe dişîme kursê fransî, kursê kurdî. Ji ber ku kursê zimanê kurdî zimanekî giring e, lazim e zarok fêrî zimanê xwe bê, zimanê dayîkî. Em îro li welatekî dijîn, welatekî ne kulturê me ye, ne zimanê me ye. Eger em zarokê xwe neşînîne dibistanê kurdî, zarokê me zimanê xwe ji bîr kin. Û ziman serê hemû tiştî ye. Roj bi roj hejmarê xwendekaran li vê dabistanê zêde dibe. Û malbatên wan hêvîdarin ku gav nêpêştir bên pêşkêşkirin ji bo piştgirtiya van ciwanan de ku kursên zimanê kurdî pir firah bibin. Komela kontorê kurdî li Cinefê ev kursa kurdiya giring li Cinefê vekir. Ji bo zarokê kurd fêrî zimanê xwe bin û zimanê û almilatê xeribiyê newê guhartin. Sîpan Derkeş, Boriyet News, Cinefê.